Jî gul min çû Daişî di Îslama heye, ti jî Daişî Mesîhî ye yek seraha min axîr. Ê em xwe zanê Daişî Mesîhiya çi dike? Ehibbu a'daakum, bariku li'anikum, ihsinu muameletikum lillezîne yubghidunakum, sallu min ecli lezîne yusiûne îleykum ve yatahidunakum. Ha ve Daişî Mesîhî ji dijminî xwe dîsa hez dike. Yekî çîlaq li vir xist ya cî dijî pê de. Ha ve Daişî Mesîhî. Ema Daişî Îslam tu nabe tu nabe mislimanekê serî ta qut kirin wek çû serî Êzîdiya qut kirin. Ha ve qatilu lezîne la yuminûne billahî wela bilyewmil axire wela Yuherrimuna ma harrama Allahu ve Rasuluhi. Ha vejan ve İsaba ku Min ez ê xwe vî tiştî Ez tim xelkê re dibe ya şebab meşxul in kinca xwe mekin xwe çê mekin pê Mesîh kevin. Lo Mesîh Tewekkel kin. Haw mesele tewekkel kin tewekkelî Mesîh ke Mesîh Mesîh şorê Xwedê ye. Mesîh Xwedê derbasê wî bi me re kar kir. Dibê feqet tewekkelî mekin û ez ke ji wan re gî biretibînim. Hov ayetê dî wê re dibe çi? Müslüman jî dibê tewekelî lekum hezî kullaha. Tewekelî pêxember kin hew cî wa dibê. Dikanî ê war tewekel. Yezdî ne, em zereşteştî ne. Efrîn. Her bi Êzîdî be, xerti nabe Êzîdî. Em Yezdî ne, Yezdî. Her bi Êzîdî be. Ana dibim Yezdî û ana dibim Müslüman û ana dibim pê Mesîhî dike. Bes ez Em Êzîdî ne, em zerdeştî ne û ana bim Êzîdî. Her çî tu diwame te natirsin. Boyî dibe me vî şî ismo kizib. Ez Libnanî bîm û merîd bim etar bîm bî Mesîhî û wexta diçîn kinîsêt xwarin jêr derdiket û pere jêr derdiket û êd wek ciwên jî xelk tişta Cema kinîse wano kî ne? Cema kinîse ne gul min e, cema kinîse ne cam min e. Ti dare cam ye, êstîkî jî nodin te. Tiştî kî nodin te. Bil'ekis, şimkê te didizin, bûtê te didizin, gi tiştî te ji te didizin. Telefînê xwe newîre tîne kêlek xwe, kêlek te û têke bin gelebû bidize. Kinîse tu çûyî Mesîh dibêj dijminî xwe dîsa hez ke. Di camiya de ban dikin kufara, Mesîhiya, Yahûdiya Xwedê li wan xwe, Xwedê li wan xwe, wîn darin ji em Mesîhiya çi dikin? Xwarinê didin we, giştî we didin didin we, pera didin we, fe me ruh diwêr dibe. Şêx li camiyê de ban dike Allahumma unsur el Islam ala el Yahûd wel Nesara û nizam çî. Wîn em darin ji em wan jî hano jî bi me re pir rind in. Fe mane çi eke dua bikim Xwedê li nav çavê Mesîhiya û Yahûdiya û Êzîdiya we naxîne. Xêr e. ورد ابا بزير بري ابتر دشو اخوي قول منها ابتر نبيم ال ال نقول حاليا ال اوروبا ما وادبنا معامله في اوروبينو وند ام دبين خلق وند اسلام دبين كفارن ادبنا چونه وادبنا الاسلام شو معامله خو باسلام راه فلذلك ام نطر دبيم ام نطر بيم مرة اول كجون رنده قول منها طرد شو ام طر نبيم انه كوار دياناته تمام ديانه دينه مسيحي مسالمه اكثر ديانه مسالم. Na na ji min re nika hewal de dînî îslametî rind e lê yî mesîh ji vê ji min re hewal de lano ser her du den dike yekê ji min re îxtiyar ke. Te derket ciwan te xwî ciwan te bigota ya şebab ya milet ya şebî Efrîn bi diyanetê mev kirin hev diyaneta gî siyaset e gî virin gî xurafet in gî derin pê ilm kevin pê seqafetê kevin bixwînin bila qiçkê we muhamî bin toxtir bin xelgî ser hêvê. Te ser sualê min cewab nekir tu jê de revê. Te deng kiro min ê tare te bes tu min re ketiyê pê mes. Te sualê min revê min te re got kujana rind e tî ta tî dibe ew dîn musalê me dîne kane û dîne kane û tu dibe min jî nizam çi û çi ka ji min re ekê ixtiyar kir. Nefsê min nefsê min ka Efrînkî ez ne bi îslametî îtîraf dikim ez ne bi mesîhî îtîraf dikim ez ne bi yahûdî îtîraf dikim ez ne bi tiştekî yana diyanet ne ew xurafetin Gî xwe re bi aqlî însên dikenin û gî deng. Mesîhiya jî me be, me be manê pere wîn dibin Mesîhî. Xwemîş geliyo me be tala me te tiştekî îhtîraf nake. Ez Libnanî bim ez zanim û bon min kirin. Xwemîş geliyo me be tala me te bi van îhtîraf nake manê çi tu te hicûm gendiyo jî dike. Dişeb bikî wa wa miseqef. Na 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 bisa xwe ke hûrû tu bi la daxwe ke la tu hûrû bi Mesîhiya îhtîraf nake tu bi keskê îhtîraf nake ne bi Îslam û ne bi Mesîhiya xêr e tu te hicûmî Mesîhiya dike. Xêr tu boxil nas kinê. Gul min em Yezdî ne, em Zereşteştî ne, Efrîn. Her bi Êzîdî be, xêr tu nabe Êzîdî. Em Yezdî ne, Yezdî. Her bi Êzîdî be. Ana dibim Yezdî û ana dibim Müslüman û ana dibim pê Mesîhî dike. Bes ez Em Êzîdî ne, em Zerdeştî ne û ana bim Êzîdî. Her çî tu diwame te ditirsin. Gul min Tu Müslüman e, tu tî bi fen tê, me tî jî min nekanê. Ez ser hewiyê xwe Misliman im û ez dînê xwe ne gewrim zanî xir ena pê ne mu'teref jî yo. Ha dînî te wabê Misliman e tu çî kene ka dîsa. Ez pê ne mu'teref im bes ez ne gewrim jî. Xelas ez ser dînê xwe me ez ser dînê xwe me mu'teref im birader. Ez pê seqafetê dikevim pê xwendinê dikevim pê ilm dikevim temam. Hev tiştno gî xurafet in min Mesîh diye di xew de û min pêxember diye. Ti jî gul min e çû Daişî di Îslama heye ti jî Daişî Mesîhî ye seraha min axîr. Ame xwe zanê Daişî Mesîhiya çi dike? Ehibbu a'daakum, bariku li anikum, ehsinu muameletikum lillezîne yubghidunakum, sallu min ecli lezîne yusiûne îleykum ve yetahidunakum. Ha ve Daişî Mesîhî dijminî xwe dîsa hez dike. Yekî çîlok li vir xist ya cî dijî pê de ha ve Daişî Mesîhî. Ema Daişî Îslam tu nabe tu nabe mislimanekê serî ta qut kirin wek çû serî Êzîdiya qut kirin. Ha ve qatilu lezîne la yuminûne billahî wela bil yewmil axire wela Yuherrimune ma harrama Allahu ve Rasuluhi. Ha ve jan we îsaba ku di nav milet de milet cuda veke. Destê bi xelkê re dibe ya şebo meşxulin kinca xwe mekin xwe çê mekin pê Mesîh kevin. Lo Mesîh Tewekkel kin haw mesele tewekkel kin tewekkelî Mesîh ke Mesîh Mesîh şorê Xwedê ye. Mesîh Xwedê derbasê wî bi me re kar kir. Divê feqet tewekkelî mekin û ez ke ji wan re gî biretibînim. Hov ayetê dî wê re dibe çi? Müslüman jî dibê tewekkelî lekum hezî kullaha. Tewekkelî pêxember kin hew jî wa dibê. Kanî ê war tewekkelî û pêxember kan ê şîta ke re bibe ala tişî ke re bibe. Heta evo gî siyaset e û gî firra. Na gî siyaset e. Yahudî jî wa dibin. Yahudî jî wa dibin. Şîa jî wa dibin. Okey okey ja min dîn tune ye okey ez xwe bi dîn îtîraf nakim ê min ez ê xwe bi Xwedê tene îtîraf dikim û dî Xwedê re Aîle min û qewmiyê wê bes ê min honokî ye. Ev bi dîn îhtîraf dîn hizb in e. Fe Mesîh hat got ew te min heyatek ecerb wede. Mûsa got ho ji we re qanûnê Xwedê. Xwedê dibe xelkê me ku zîna meke, tiştî pîs meke û bes. Keskî negot dîn çêke. Em bi xweşê însanê zekî dîn der çêkir û ji xwe re xelk seytere kirin. Xelk bi ilm dî serê vê xêra hûn pê diyanetê dikevin. Xwedê ilm da. Xwedê ilm da û ez jî bi dî Xwedê ketime ne bi dî dîn ketime. Bila dêk bavkê te ji te razî be. Bila ser dêk bavkê me re ji me razî bin evo evo xwedî me re ye. Bila nefsî te vehesî bê te bê vehesî bê dûsiyê meke kesî mexe tişto meke tiştî xelat meke xilsê. Ne derûrî. Dêk bavkê me ne Xwedê ne. Okey. Walla ê min cem dêk bavkê min Xwedê ne. Ê tamam mila ew neta ji cehennemê xilas kin. Mila ew neta ji gunehê te xilas kin. Ê meato îslam jî dibe cehennem û cinet heye. Meato şûrê xwe doxrin ne. Em ser dêk bavkê te dan dike ne ser îslam. Îslam vir e. Ê dibe cehennem heye cehennem û cinet heye. Ê Fatime mila dêk bavkê te te xilas kin tola me ew xwedayî te ne. Heke mesîhî dibe cinet û cehennem heye. Ja me heye Mesîh dibe me te ji cehennemê xilas kir îmanê te bi min te ji cehennemê xilas dike. Dibe îdî me bimeşe cehennemê nabînê. Mesîh dibe ez ji te çi dixwazim? Tu ji î kêlek xwe hez ke wekî tu çû ji xwe hez dike. Mesîh hatî dawetê hezkirinê dike. Bes. Fedaxe em jî kirmanc ji hevdu hez kin. Kurdistanê ji me re çêbibe, dewletê çêbe, gi tiştê çêbe. Lê ema tu ke tim bi dorê bigirê û tu nizanê dorkê çi were girtin û çi gerekê dorê ye, fevo mişkile ye. Axoy nesîhetê min ji vî miletî re, pê ilm kevin, pê seqafetê kevin, tiştî diyanetê berdin, bû şev tişt nawe bi ser naxin. Navê xwe jî mak Şêx Ebdilrehman El Cemîlî. Navê xwe jî mak Ebdilrehman. Ebdilrehman ew jî xwedayekî din e lano. Maykê te hat girtin. Tayê mişkile tune doke. Mişkile tune. Yesû el Mesîh Xwedê ye. Yesû el Mesîh Xwedê ye. Quranê de Sûret el Nîsa 171 dibê dibê çi di wir de Xwedê kelîmetehu elqaha îla Meryem dibê şorê xwe kire çê Meryemê fehmê û û paşê çi ji Meryemê derke Mesîh ji gengê derke bi Mesîh bi hal bî Fehmê gul Mesîh kin lano hew şorê Xwedê ye em werin şorê Xwedê bixwînin maneya em bi ser kevin maneya em ecer bibin lê na na tu ke tim dû şî bûş kevê tu ke tim dû tu dixwazî dû Xwedayekî kevê çi li ser dilî te heye tu gî bike hew şeytan e şeytan wê ji te dixwaze te re dibe çi tê ser dilî te wa bike. No meşe wanokî. Mesîh goyî me qebîl ke go derbas dilî gende dibim bi suretî rih. Fe Xwedê derbas dilî me dibe. Mesîh derbas dilî me dibe, dilî me ecer dike, fikrê me ecer dike, nirînê me pak dike. Hev tişto gerekê her yekî kurmanc e. Heta were bi yek bibe îdin re. Heta jî îdin hez ke. 1400 sal lak yani em giştek Kurdistanê dixwazin lê ama çênabe xêr e yekbîn tune ye. Yekbîn tune xêr e lano hezkirin tune. Mezdarî hezkirinê jî em bes zanin Xwedê ye lê em em nizanin kijan rêka kijan rêka yê Xwedê em kê ji wê rêkê hezkirinê bibin. Fe em wan em tên dixwînin wê kitabê dixwînin wê dixwînin em di vir de hezkirinê dibînin. Û di Încîl de em hezkirinê dibînin. Încîl ava şorê Xwedê bi kurmancî, bi kurmancî. Ne bes min pelik qab Kurdistan li ser. Lano Xwedê bi luxeta giya ye. A xwe bi kurmancî elmê dikim. Bi kurmancî em karin xîtabê bibîsin. Em bi kurmancî muhawele dikin bixwînin. Bes berê ne wana wî, berê gî bi erebî. Tikê timî xwe di luxetê erebî de muekim bike. Tim wanokî. Fenokan fitilîn hatin Mesîh. Hordox hedefî min çi ye? Ez xwe di lugatê kurmancî de mehkem bikim. Mana şûrê Xwedê bi lugatê xwe bixwînim. Ê, ferq ço ye? Yî dixwaze kitabê Încîle bixwîne reqem dide yazeke talîqa de û ji wir mutabaa lêxe kitab belaş e em karin kitabê bo we giştika gînin wîn ku dere rûniştine mişkile tune erê û wanokî û tekbîs kin muşereke kin ji hevalê xwe re û pir vîdeo min daxistine sefheyê îşî dihe da û 5 vîdeo min daxistine sefheyê wîn karin wan jî ji xwe re paşê gulênin bibîsin Ji hevalê xwe re muşereke kin, bielmin, feqet vîdyohet meqatî telîmiyê ne. Em fesil fesil ji Încîla ez dixwînim.